Sahîb her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key misrefin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Êvara we bi xêr temaşevanên hêja, dîsa ez bora me di xelekeke nû de ji programa Ez û Te li ser ekranê Peyv TV qenata Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê. Mêvanê min îro pispora di yasayên navdewletî de. Ez gelekî şehnaz im ku îro bi me re hazir e li stûdyo. Mamosta Mûsa Mûsa tu bi xêr hatî bi me re di vê xelekê de. Em hêvîdar in ku em demek baş bi hevdû re derbas kin û em miletê me, temaşevanên me sûdekê ji te wergirin. Tu bi xêr hatî. Êvar baş, xêr û silamet ji we re û ji êd bin perdê re û ji temaşevayê hêja re. Serçava. Gelek cara tê gotin û mixabin hatiye gotin ser miletê Kurd ku ne gel e. Bi taybet ji opozîsyona Sûrî, muarada Sûrî timî teşkîkê yanî dibêjin ev mesela gileriya ew miletê Kurd ne gel e. Ji bo zanyariyên bêhtir li ser vê meselê û gel çi ye li gorî yasayên navdewletî ez hêvîdar im ku ji bînerên hêja re tu ji me re bidê xuyanîkirin gel çi ye û eqelî çi ye. Çi weke gotî cudayî di navbera va herdu têgihiştiye. Dubara silav û rêz û gelekî spas. Yanî mesela gel û mesela her mustelehê nû ku têne karanîn û her wiha yê kevn jî ji ber di nav miletê me de gelekî bi kêmayî tê bikaranîn, gelek cara rexna jî em ser xwe qebûl dikin û lê em mecbûr dibin wa gotinê erebî bêjin. Yanî gel yan jî netew û her wiha ku bêhtir were fêhmkirin jî eşşab. Em werin gotina eşşe'b em dest pê bikin ji ku dê hatiye. Berî 2500 salî ji nav Îgrîqa di wextê Eflaton û Aristo û Talîs de mesela dîmoqratî hatiye. Dîmoqratî yanî hukm şe'b û wek ku alem tev de nas dike hukm şe'b e. Lê hinek hene gelekî gelekî hindik ew dibêjin ne ne hukm şe'b e lê belê temkîn şe'b. Lê bi her awayî. Gotina eşşe'b heye ji wextê Eflaton û Aristo û Sokrat û di nav Îgrîqa de. Lê belê ew şe'b kî bûn yanî di wî wextî de? Ew şe'b ew bûn ew kesê ku zêdey 18 salî yê ku karîbûn hinekî bikevne di nav hukm de, bikevne di nav serweriyê de, bikevne di nav rêberiya dewletê de. Ji vê yekê gotina şe'b yan jî hejmara şe'b di nav Îgrîqa de gelekî teng bû ji ber pîrek yan jî jin ji şe'b derxistibûn. Her wiha kole yanî ebîd jî derxistibûn, mabûna tenê ew zilam yê ku ji 18 salî û bi banî de. Li gor vê tişta ku hey di nav Îgrîqa de hejmara şe'b bi şêwakekî teng hatibû yanî ne hemû bûn û ew ê tiştê berdewam kir heta giha di wextê Romana û Împeratoriya Romanî de jî. Lê belê bi hatina diyanata û bi taybet jî diyaneta Îslamî gotina şe'b di Quranê de jî derbas bû ku di Sûret el-Hucurat de dibêje Inna xelaqnakum şu'uben we qebaîla û her wiha berdewam dike. Di Quranê de tefsîra şe'b nehatiye şe'b kî ye û çi kesek e lê em dizanin di fiqhê îslamî de û her wiha cem muerrixînê misilmana û li cem fuqeha û mufessirîn û şurrahê wan e li cem Zemexşerî hatiye şerhkirin ku şe'b ewa yê ku qebail jê teşe'ub dibin. Ê qebail jê derdikevin. Piştî qebaila eşîret ji her qebîlekekê derdikevin û ji eşîra tiştnî dî derdikevin, tebeqatnî dî, şeraîhnî dî derdikevin heta digihê efxaz û bitûna. Ew dibêjin li ser ereba dibêjin dibê şeş tebeqe hene. Tebeqa herî bilind ew şe'b e. Lê belê hinek hene dibêjin ew hejmareke mezin ji insan e ku li taliya wêna, li bilindbûna wêna neseba wana yanî bavê wana dibê yek bav hatiye xuyakirin ji ber tiştekî wî yê gelekî yanî tiştekî xisûsiyeka ku wî heye, meyîzek wîna heye bi wîna hatiye navkirin. Lê mesela şe'b dîsa weke ku em dibêjin li wê dê tenê nemaya sekinî ji ber di wî wextî de jî hinek hebûn şe'b dûr bûn. Heta îslamê mesela roq û mesela ubûdiya koletî wana bi kêmayî di warê teorî de hiland lê di warê praktîk de ma heta belkî berî 100 salî jî di nav ereba de di nav civakê de ew mesele ma. Lê di dewletê de yan jî di teorî de li cem îslamê ew mesela xilas bû. Mesela şe'b dîsa li vê de tenê nemaya sekinî, ev mefhûmê wêna li cem Îgrîqa bi vî şiklî bû, li cem misilmana bi vî şiklî bû. Lê di serdema niha de em di nava dewleta de dijîn. Dewlet sînorê wê hene û yek bost di dinyayê de bê dewlet nemaya. Yanî yek bost ji erdê ji dervey sînorê dewleta nemaya. Dewlet bi destûra xwe, bi îtîfaqiyatê xwe yê navdewletî, peymanê xwe yê navdewletî hemû tişt tenzîm kiriye. Di dewletê de jî dema ku destûrê wan hatine danîn û qewanînê wan hatine danîn, yasayê wan û zagonê wan hatine danîn, mesela ruq û koletî û ev tişt nema. Lê dîsa di nav civakê de yanî derbas bû û medeke dirêj jî berdewam kir yanî lê ema ji dervey zagon û yasaya. Di qanûna navdewletî de şe'b çi ye? Yanî ev jî gelekî muhim e ji ber em di serdema niha de ne. Di qanûna navdewletî de û her wiha di qanûna destûrî de em dizanin ku her dewletek sê stûnê wê ne hene û hinek dibêjin çar stûn in yanî mesela çar ya stûna çar e ew ji dervey mesela mileta ye yan ya gela ye yan jî netew e yan jî eşya. Ruknek jê erd e, ruknek jê siyada ye yanî serweriya dewletê ye û ruknek jê jî şe'b e. Şe'b di mefhûmê qanûn duwelî de û di mefhûmê qanûn destûrî de bi nisbetî dewletê ne bi nisbetî hiqûqa, bi nisbetî dewletê, şe'b ew e ew însanê ku di wî welatî de jiyana xwe derbas dikin. Ji ber ti dewlet bê şe'b çênabe yanî ku şe'b nebe dewlet jî çênabe. Di vir de yanî problemeke gelekî mezin heye. Ew miletê di nava wê dewletê de yanî ew şe'bê di nava wê dewletê de mumkin e bi gelek sîfatê xwe wek hev bin û mumkin e bi gelek sîfatan ne weke hevdû jî bin. Meselen ew însanê di nava wê dewletê de ku jiyana xwe derbas dike mumkin e hemû bi yek zimanî biştexilin. Mumkin e erda wana ji berê ve yek erd bê. Mumkin e derd û kulê wana yek bin. Mumkin e hîviyê wana yek bin. Di vir de mesela yanî umme pêk tê. Mumkin e di dewletê de jî hinek hebin ne wek hevdû bin. Hinek hebin bi zimanekî dî biaxivin. Tarîxa wana jî bi hevdû ve negirêdayî bin, ji hevdû cida bin, lê netîca zirûf na, netîca peymanî navdewletî, netîca hinek şera, sînorek hatiye danîn, hinek ji vî gelî û hinek ji vî gelî tevlî hevdû bûne û nava wê dewletê de bûne, yanî mana neşteçiyê wê dewletê. Ev yanî mesela gelekî giring e û gelekî muhim e. Di dewleta hemû de jî her dewletek bi navê yanî her miletek jî bi navê wê dewletê tê naskirin. Dema ku em bêjin Sûriya yanî wek nemûne yanî wextê em bêjin miletê Ereb yanî miletê Erebê Sûrî yan jî miletê Kurdê Sûrî yanî eşşe'b el Erebî Sûrî ev pêk nayê li ser wî mefhûmê şe'b yê ku me dayî xuyakirin. Di vir de xelatîkek heye lê belê dewlet xwe yan bi xelatî yan jî bi siyasetek temyîzî bi siyasetek cidabûyî dikevne di nava vê meseletê de. Mesela Lubnan em dibêjin eşşe'b Lubnanî ji ber navê dewletê Lubnan e ew milet bi navê dewletê tê naskirin. Belê mamosta ji kerema te yanî tê wateyê li vê derên hat Sûriyê de yanî erê dibêjin el şe'b el erebî Sûrî lê tu werê werê waqe Gelek netew tê de hene, gerek gel tê de hene û ev gel ev gelê ha cida ne ji hevdû ji aliyê ziman de, ji aliyê kultur re, ji aliyê di hebûna wayî weke gotî dîrokê ser ser vê erda ha dibe tê wateyê ku ev gotina Şe'b el Erebî Sûrî ne dirust e. Belê yanî bibûrin. Ji xwe dirustayî tê de nîne. Me got yanî dewlet yan siyasetek cudayî, siyasetek ne wek hev hemberî wî miletê Sûrî de çi Sûrî bê çi dewleteke dî bê bi kar tênê û yan jî dixwaze ku wilo perdekê bavêje ser miletê wê dewletê û bi qewmiya xwe ve girê bidê wa bidê xuyakirin weke ereb. Yanî dinyayê hemûyî de wilo ye. Miletê dinyayê de gelek dewleta de yanî ne milet yanî ne ummeteke tenê ye di dewletekê de. Yanî hinek kesin hene cuda ne ji hevdû di nava vê dewletê de lê bi navê dewletê têne naskirin weke eşşe'b el Amerîkî, eşşe'b el Almanî, eşşe'b el Swêsî, eşşe'b el Lubnanî û şe'b el Urdunî. Lê belê ne şert e ew milet hemû weke hevdû bê yan jî yek milet bê yan jî yek ziman bê. Ew xeletî xeletiya dewletê ye. Ji bo wilo jî em dibêjin û fuqehayê qanûn dibêjin dewletê nû. Dewletê nûjen, dewlet yanî dewle el hedîse, dewle el asriye ew dewlet in ê ku ev problem hemû ji nava xwe hilandine. Heker di dewletekê de bêjin eşşe'b el erebî fî Sûriya ê û êdî me hemû kes dizanê ku mukewînat hene, ku zimanî dî hene, ku tiştê dî hene. Xelatîke dî jî dewlet dike, dibe ku bi xwe nizanibe yan bi meselek siyasî ye. Yanî dema ku dibêje eşşe'b el erebî fî Sûriya. Hemberî wê ne em dibînin eşşe'b el erebî fil Urdun, eşşe'b el erebî di hemû welatê Ereba de. Demek yek yanî demek şe'bê Ereb yanî miletê Ereb. Cida ye. Di her dewletekê de miletekî Ereb heye. Û wek em tev de zanin ku miletê Ereb ummeteke lê ew umme mucezza yanî parçe bûye li ser dewlete lê di her dewletekê de parçekek ji wê miletî hatiye parçekek ji wê miletî di nava wê dewletê de ye û lê mecbûr e bi navê dewletê were naskirin. Heke ne bi navê dewletê were naskirin wê mişkilek gelekî mezin bê. A niha meselen hinek erd dinyayê de hene însan li ser dijîn meselen ereb. Ereb di Lubnanê de yanî navê Lubnanê ne Erebistan e, navê wê ne Lubnan e. Lê miletê di Lubnanê de em ê bêjin Ereb e. Yan jî yanî mîsalek bêhtirî xweşik Urdun ji ber Urdun hemû Ereb in, Lubnan belkî hemû ne Ereb bin. Navê erdê Urdun e, ne navê wî miletî Urdun e. Yanî ew milet bi tarîxa xwe û bi hedareta xwe û bi zimanê xwe ne zimanê Urdunî ye. Ereb e yanî hemû tê wateyê belkî navê navê dewletê cuda be ji navê weka gotî navê qewmiyeta netewiya wî gelê ku di hundir wê wê dewletê de dijî. Li vê derê pirsek heye mamosta Mûsa tê gotin Îsa Îsa Îbrahîm dibêje hel tera el kurd umma em şe'b Di heqîqeta xwe de yanî mesela umma yan jî eşşe'b di mesela zimana hemû de ne weke hevdû ye. Lê el umma ji ber ku me hemû erebî xwendiye û mesela umma em tev de tê digihin miletê Kurd teban ummeteke yanî welakin ew ummeta hinê li ser erdê xwe hatiye parçekirin parçekek li Sûrî, li Iraqê, li Îranê, li Tirkiye. Belê ummeteke yanî û çê dibê yanî em bêjin eşşe'b kurdî jî ne di resmiyetê de û ne di wesaiqa de. Ji ber di Iraqê de meselen wesaiqê wana wê ne behsa me Kurdê Sûrî bikin. Meselen di hukm zatî qanûna qanûna serweriya xweser di 1974 de netîca beyana Adarê 1970 ti istiqlal negihaye Kurdistanê hukmekî zatî dana Kurda û di îtîfaqiya hukmê zatî de yanî Kelîmet tê derbas dibe, dibe eşşe'b el kurdî. Ragman ne şe'bekî musteqil e û dewleta wî ne li halê xwe nîne. Yanî û kurd bi xwe jî di nav xwe de hem rewşenbîr û serbixweyê wan e, hem tevgera rewşenbîrî û hem tevgera siyasî û hizbî û civaka sivîl jî hemû jî di nivîsandinê xwe de û di axaftinê xwe de dibêjin eşşe'b el kurdî. Yanî mesela eşşe'b el kurdî çê dibe lê kurd ummetek in û hatina teqsîmkirin di nav çar dewleta de û gelek ji wana zêdeyî çar dewletan e di cihnî dî de jî jiyana xwe bi sedê sala derbas dikin. Belê mamosta spas em lêbûrînê ji temaşevanên hêja dixwazin ji ber mijara me rastî yasayî ye û gelek têgihiştinên yasayî hene belkî em kurdiya wilo weke gotiya resen bêjin milet tê negihê ji ber wilo jî em lêbûrînê dixwazin dema ku em wilo em hinek van têgihiştina em bi zimanê erebî em dibêjin mebesta me ya bêhtir şîrovekirina Van têghiştina bi rengekî rastî û yasayî em bikin û helbet mamosta Mûsa Mûsa paspora di yasaya navdewletî de û gelek zanyariyê wîn ser van mijara hene. Mamosta Mûsa di rêkeftina Fersayî de Piştî teyît ew şerê navdewletî El-Herb El-Alemiyê Ula ya yekem di vir de rêkeftinek hate kirin hingî ser çarenûsa gelan hat ser wênakê îmze kirin. Gelo çarenûsa gelan çi ye? Yanî heq teqrîr el-mesîr lişşuûb. Ez hêvîdar im ti ji me re wekû yasayên navdewletî Yanî tu ser vê mijarê tu baş zanyariyan bide bînerên hêja. Yanî. Wek milet ji xwe me da xuyakirin, şe'b me da xuyakirin û di gelek ciha de, di gelek peymanê navdewletî de jî mesela mafê çarenûs yê gela di gelek wa peymana de û di wa muaheda de hatiye. Yanî mesela ev yanî mesela mafê çarenûs bi xwe ew jî ji Amerîka derket di sala 1776 de dema ku Amerîka mustamerek Brîtanî bû lê ji ber ku teamula Brîtaniya bi wî miletê Amerîkî re teamulek ne gelekî sivik û rehet bû. Ewî miletî berxwedanek kir ji bo xatirê ku ji bin Brîtaniya derkevin. Di wê çarçewa xebata we de kongres hebû. Kongres ne mefhûmê aniha ku kongresa Amerîkî belê yanî encûmena xwecihî gelek encûmenê xwecihî hebûn. Ji ber ew jî wîlayat bûn rûniştina we encûmenê xwecihî de biryara serxwebûnê dan û xwe ji Brîtaniya veqetandin. Di wir de hingî behs kirin gotin êma em ev qerar ya ev qerara yanî ya kongres ya ev qerara îstiqlalê ya kongres ya û em divê yanî em divê biryara kongresê xwe biryara nûnerê miletê xwe em bi cih bênin û ev ji mafê hemû kesî û ji mafê hemû gela ye. Ev ewil di wê dê de derket. Piştî wêna di di yanî mafê mirova yê ku ji cem Ferensiya derketî yanî mafê mirovê însanê Ferensî 1789 de Ew jî netîca ew efkarê ku Jean Jacques Rousseau û Jean Jacques Locke û Montesquieu û Voltaire û her wiha gelek kesê rewşenbîr ku rehnik didane li ser hemû tiştî, ewana jî ku bi dîtinê we şoreşa Ferensî rabû ser xwe, ewana jî Dawa gelê dawa mafê gela kir mafê çarenûs ji gela re û sulta melek hinekî kêm bikin. Lê belê ew mafê çarenûs ne di wê wata ku anha îro em behs dikin yanî bi vê bi va gotinê zelal. Gotin nîdî dihatine gotin lê delaleta wa gotina mafê çarenûs bû. Lê ya tesrîha Monroe Serokê Ferensî ewî jî tehzîrek da Brîtanya ji bo xatirê ku derbasî şiûnê welatê Amerîka Latînî nebê dema ku ew dewletê Amerîka Latînî rabûne ser xwe û îstiqlala xwe ji Îspanya xwestin. Lê belê ya herî muhim mebadi'ê Wilson ew prensîpê ku Wilson di 1918 de taliya şerê cîhaniya yekem de ew prensîpê wîna gelekî muhim bûn lê ya muhim ji wa prensîpa prensîpa bendê dozdehê bû ku dibêje Tirkiye ew dera ku seytara Tirkiye a niha li ser hey gereke ew siyadeta wê nahebê lê miletê xeyrê Tirk gereke ew mafê xwe yê çarenûs bistênin. Lê belê ew prensîpê Wilson neçûne serî û ev mesela Versailles û mesela Mamosta beş kerema te ev prensîpê Wilson yanî Mebesta wan a ke ku miletên di hundirwê Tirkiya de bijîn wekû Kurd, çarenûsa wan a ke were bikar anîn yan heq teqrîrên mesîr ev miletê ha çawa bixwazin bijîn lê divê dimnê Tirkî de bijîn. Piştî ku şerê cîhanê yê yekem xilas dibe hevpeymanê navdewletî çêdibin û dewleta Osmanî jî dema ku şikest û Feransa û Îngilîz derbasî wê herême wê herêmê bûn. Parçe parçe kirin belê, belê parçe bûn û derbasî wê herêmê bûn. Şer yê germ di hinek ciha de berdewam kir lê ya piranî şerê siyasî, şerê diplomasî dest pê kir û ji bo xatirê parçebûnek bi tefahumekê parçebûnê bikine di wa welata de. Ji bo wilo ew gotin Tirkiye ew wextê ku hingî sînorê Tirkiye gehayê de Tirkiye siyada wê li ser wê erdê hebê lê belê ew netewên ne Tirk gereke mafê wayê çarenûs bidine we. Lê dîsa em dibêjin mafê çarenûs li cem di wî wextî de li cem dewleta helwiha li cem Wilson û li cem xeyrî wî ne ne şiklekî bi temametî zelal bû yanî ji ber dema ku şerê cîhanê yekem xilas bû û Usbat el-Umem el-Muttehide çêkirin di bin fişara Brîtanya de Wilson ji wa mebdeê xwe vegereha got min nizanîbû mesela qewmiyata haya yanî ew îtîlaa min ser mesela qewmiyata nebû di fikra min de inu Ew qewmiyatê ku di Ewropa de di bin destê istimar de ne. Yanî tiştekî sabit û zelal gelekî nebû. Yanî tevlî hevdû bû. Anha mamosta Musa niha yanî niha weke weka mewasîq û weka rêkeftinên navdewletî de weka yasayên navdewletî de yanî çarenûsa gelan Yanî çi halata de çê dibe, çi rengî çê dibe ev çarenûsa gelan. Yanî gelek cara tê êma em dibêjin mesen wekû Kurd di belavokê hemû partiyên siyasî de di xitab wek em bêjin xitab siyasî el Kurdî eno gelê Kurd gelê Kurd ji mafê wî ya go ew çarenûs mafê çarenûsê ji yek ji mafê wî ya wekû gel ser xaka xwe dijî hîn kulturê xwe zimanê xwe parastiya di veqa salan de xisûsiya wî nake weke gotî taybetmendiya wî wekû gel heye hestê wîn gelêrî gelekî xurt in çawa wê Çi halat hene yanî bi çi rengî ev çarenûs çê dibe? Yanî gelek peymanê navdewletî ji xwe me got hene û gelek ji xeyrî peymana jî gelek îlanat hene lê ya herî ji me re muhim di vê dema hinê de yanî piştî şerê cîhanê yê yekem û bi taybet jî şerê cîhanê ê duwem ji ber şerê cîhanê yê duwem û vir de Yanî siyaset û dewlet hemû dimeşin. Ne wek di wextê berî hingî de û Usbet el-Umam çêbû û xira bû, lê aniha Umam el-Muttehide çêbû û berdewam dike. Di bin siha Umam el-Muttehide jî hinek peyman çêbûne ji xeyrî ew zêdeyî Mîsaqa Umam el-Muttehide ku basa mafê gela dike yan jî Mîsaqa Îlan el-Alemî li Hiqûq el-Însan yan protokolê ku di 1966 de çêbûne ji xeyrî wan peymanin yan jî îlanin hene yanî ew taybet in ji bo mafê gela mafê gela ê rewa mafê siruştî mafê eslî ji hiqûqê şiûbê eslî re yanî bi navê şiûb eslî ye mafê wa heye ew maf heta bi ku dê bilind e û heta bi ku dê nimz e ev ji me re muhim e ji ber ew ya serdema niha ye. Îlana îlana talî ya ku çêbûyî di 2007 de. 2007 ew îlana Umam el-Muttehide ya talî heta roja îro di heqê miletê eslî de. Ev îlana hinê gelek mafa didê wana yanî mafê ziman û mafê ew adat û teqalîd û hemû hiqûq hemû didê wana. Tenê ji bo xatirê em bizanibin gelo ma mafê çarenûs ku ew bêjê ez ji xwe re dewletekê dixwazim yan jî ku dewlet li ser bisekinin û bêjin. Ev gelekî eslî ye, ev şebekî eslî ye, ma çima em jê re dewletek li halê xwe meselen em dirust nakin yan jî çima em arî wî nakin ji bo çêkirina dewleta. Yani ev îro ji me re muhim e. Mamosta Musa qisûr efû ke zê bi sualek heye ji ber gote bi got gelê eslî Mamosta Cihad Yusuf pirsekê dike dibêje dibe xwe xweskat ji me re şîrove bike yanî çi wateya wê ye ev gelê weke gotî eslî û çi ne mafê wan e. Yani ew gelê eslî ew şuûb el-esliye wek ku di wek ku di îlaneka Umem el-Mutehîde de hatî ew miletê ku li ser axa xwe dijî berî ku îstimar bikeve nav de û wê miletê bike bin destê xwe de. Fa ew miletê ew milet yanî mumkine bû bê du parçe, mumkine bû bê sê parçe, mumkine bû bê çar parçe. Û nemûne herî fereh û herî dirust û herî xuya ji vê mesele tê re jî yanî gelê Kurd e. Gelê Kurd li ser axa xwe ye. Lê belê hinek hatin em ê bê îstimar yan di wî wextê berê de ka çi nav lê dikirin yanî Faris kete hinekî ji erda Kurdistanê de û Osmanî ketine di hinek erda Kurdistanê de netîca şerê di navbêna her du împaratoriyeta de sînor di navbêna xwe de danîn ew miletê eslî yê ku ser erda ew miletê ser erda xwe bû qismek Faris û qismek Osmanî ketine ser de û piştre di va salê talî de piştî şerê cîhanê ê yekem û ê duwem jî du parçê dî jî jê derketin Demek Kurd li ser erda xwe miletekî eslî ne, ji ber li ser erda xwe bûn û piştre hineke dî hatine xerîb ketine ser erda we û hukm li wa kirine û îro ew miletê eslî xwe dibînin ne wek di wê dewletê de yan di wê împeratoriyê de çi yan jî cumhurî bê yan melekî bê, dibînin ne weke hemû miletê wê dewletê ne, yanî kêmayînin gelek hene. Fa ji wê yekê ev peymana 2007 me got ew ya herî taliye yan jî ya herî nû e di vê derbarê de. Ev di madê gelekî muhim yanî hene tê de û ji me re tiştna didine xuyakirin. Ew jî ew her du made jî mada 46ê ku dibêje yanî gereka ev peyma ev îlana hinê newê tefsîrkirin ku Miletê eslî di vî welatî de karûbarnî bike ku dijî Mîsaqa Umum el-Mutehîda de bê ev yek ya di diwa yan jî Es-Selam el-Îqlîmîya û Es-Selam el-Îqlîmî ew wehde siyasîya yanî qesda wî dewlet el-wehde siyasîya li duwel el-mustaqila bişkêne. Demek şuûbê eslî li gor vê mada 45 ya gor vê mada 46 ya vê îlana hinê ew şuûbê eslî demek çênabe ku yekîtiya siyasî ya wê dewleta musteqila ku tê de dijîn bişkênin. Ev çênabe ku bişkînê mamoste. Belê, belê. Yani ev xetereka mezin e di vê madanê de. Lê dîsa em lê vegerin, me got ev mada 46 e bû. Ema di mada 45 de dibêje çê nabe em vê îlana hinê tefsîr bikin ku hiqûqê yanî mafê miletê eslî kêm bike û yan jî rê lê bigire ku di pêşerojê de negihê mafê xwe. Ha, mana wê na, yanî weke em tifesirên vê madanê, em dibînin inu rê daya ku rojekê ji roja ev miletê ha bigihê mafê xwe heta çêkirina dewletê. Lê belê ev tişt li ser diplomasî û li ser siyaseta ku dinyayê de û hem di herêmê de ku tê meşandin û mesela qewetê ka her yek çi rengî karê lingê xwe û sînorê xwe û kêm bike ji va dewletê hinê û yan jî zêde bike. Mamosta Musa yek ji rengê çarenûsa miletan yek ji wana ke wek tenha kerem kirî yanî dibêjine de li înfîsal yanî xwe veqetêne dewleteke xwe serbixwe çê bike ji wê dewleta rengê siyasî yê ku tê de dijî wekû netewek belkî kêmtir ji netewa ya desthilatdar tê de em bêjin weke Kurdê Sûrî dema em nemûnekê bênin bila nemûneke gelekî nêzîkî me bê ji ber ku mebesta me jê em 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 çareseriyê em ji vê van têgihiştinê şaş yê ku li ser çarenûsê hatiye kirin. Yek ji wana ke înfîsala wî ya diduwa em bêjin hukm el exlebiyê yanî tê de bijîn lê merc ew e ku maf wek hevî tê de hebe respekt û weke gotî çareserî ji van meselê çandî de werin kirin ji meselê têkilhev yanî di polîtîkê de di hebûna wana ke ji dirêveberiya dezgehên dewletê de ev tiştekî dî ye. Lê wextê wextê em ê bêjin em ê ser înfîsalê biştexilin. Ji ber gelek cara ev mebesta hatê û ev ev gotina hatê ser masê û gelek cara ji miletê Kurd re tê kirin. Ez nabînim îtîhameke rastî ez wekû kes weka keseke Kurd yanî ez nabînim îtîhameke çima ji ber ku wextê em gelin ev ji mafê me ye. Lê heta niha jî em ê bêjin tevgera me siyasî li Sûrî ev Ev dexwesteke ha negotiye. Lê lê em ê werin mesela qanûnî. Em ê werin qanûnî em ê li ser bisekinin. Kengî ji ji mafê wî geliya go înfîsalê bixwazê. Çi haletê de? Yani wekû yasayên navdewletî. Mesela yasaya navdewletî bi xwe jî di destê dewlete de yanî dewlet yasaya xwe ya navnetewî çê dikin bi gelek rêya. Mesela di rêya peymanên navdewletî re di rêya yekbûna yekbûna netewa de Umumul Mutehîda ev temam yanî yasaya navnetewî di rêya va tişta re çê dibe. Berî niha jî ev yasa bi vî şiklî çêbûye, lê em ji bîr nekin parçekek ji wêna ser mesela urf yanî urfeke duwelî heye. Lê çêkirina dewleta girêdaye bi siyasetê ve. Yanî bibûrin. Yanî heta roja Sabe gelekî spas, gelekî spas. Yanî heta roja îro di nav dewleta de dadgeheke navnetewî yanî mehkemeke duwelî ji bo va mesela ser rûnê û lê meyzênê û hukm bike ew mehkemek duwelî wilo nîne. Yanî mehkemt li edl duweliya Ev tişta hinê ne şixulê wê ye. Heker mehkemek duwelî hebene ku miletê dinyayê gilhê xwe li cem bikin û bi wesaiqa, di rêya wesaiqa re teket bikin ku em miletek in, em ser axa xwe ne, ji mafê me ye ku em çarenûsa xwe bi îrada xwe ya azad em bidine xuyakirin. û ew mehkeme werê hukm bike ji ware in û wilo ye, ev tişta hinê nîne. Çêkirina dewleta û mesela înfîsalê ev girêdaye bi taybet bi dewletên herêmî û herwiha bi civaka navdewletî ve. Lê meselê daxilî girêdayîna bêhtir bi wê dewleta ku miho di nav de dijî. Vêca yanî peymanê navdewletî û herwiha biryarên navdewletî nikarin va tişta bikin. Tê xuyakirin di heyamê berî 50-60 salî de dema du qutb dinyayê de hebûn, Amerîka û Sovyet, hineka însanin li welatna Dam dikirin û hineka hin Rûs hin yanî Sovyet û hin jî Amerîka û bi şerê xwe yê serxwebûnê dest pê kirin û welatê xwe rizgar kirin. Lê ew qonax derbas bû, ew qonax nemaya. Yanî îro tişta ku çê dibe di dinyayê de bi dereca yekê tefahuma Amerîkî û Rûsya û ya di diwa Ka ew bûyer di kîjan herêmê de ye, em ê bê di Rojhilata Navîn de ye. Bi dereca di duê ew dewletên di Rojhilata Navîn de ê ku xweyî bandor ew. Karin va biryarê halo bidin. Lê miletekî em ê bêjin Kurd bê wele xeyrî Kurd e, dema ku bi siyasetê nikar bê mafê xwe bistênê, bi qewetê karê heta bi derecekekê kar bike, lê dereceke gelekî piçûçik bê, yanî kî dewlet bê Rehnikeke kesk ji Amerîka yan ji Rûsya wê çeka bidiyê de heta bi dereca talî û ne mumkin e meselen muhtacî çeka tenê bê gelek tiştê dî hene ê muhtac bibê fa ew ew serhildan yan jî ew şoreş wê werê xeniqandin. Ji bo wilo dewleta destê xwe daniye ser hemû tiştî. Yani xwe dewletek nebe. Ev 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 em dibêjin di taban siyaseta navdewletî xuyaya û ser erdê xuyaya û di hemin weke gotî di welatên cîhanê de xuyane. Lê mebesta min ji pirsê çi bû? Yani di halet hene yani yan bêhtir ya ku çarenûsê mafê çarenûsê didê gelan Yani yek ji wana dema welatek ji nişkê ve hêzeke dî tê wê desthilatdar dike. Em bi erebî dibêjin el istimar. Yan jî miletek wek miletê me Kurd îro di welatê gotê de dijî, mixabin yanî çar dewleta dijî, ne wek hevî heye, temîzek unsurî heye, ew heye. Îro ji mafê van e ku werî ser masê sedemê xwe bide xuyakirin eger têkiliyê bi van heyatê li derva yê navdewletî bêjî ez wekû milet ez nema karim vê dewletê de bijîm. Li vê derê gelek rastî mudaxelat tên ez ez lêborîne ji we dixwazim temaşevanên hêja lê heger tu derfetê bidê min mamosta Mûsa ez dixwazim rastî mudaxelatê van temaşevanê me jî ez ez hinekî bixwînim. Li vê derê Muhammed Mao dibêje îza stata'a l-Kurd bi tewhîd cuhudihim fi l-hudud ad-dunya wa istata'u تهديد السلم الإقليمي يعني مصالح الدول العظمى سنضطر ستضطر الدول العظمى عفوا خوزكاون ديسا فقرينن متمام نكر خوندنا وينك حماية مصالحه بالتالي الاستماع إلى مطالب الشعب الكردي يكدي كاميران إسماعيل إسماعيل بيجي هناك عدة مقومات وعوامل تحقيق مطلب أي شعب على حقوقه كدولة منها موافقة الدول العظمى. سنضطر لما خوند أبناء جاركي دي منها موافقة الدول العظمى في معاهد ومواثيق الدولية المطالبة من قبل الشعب كاستفتاء إقليم كردستان. راستي مثلا استفتائي يعني أنا خوازم قالك تيدا كور هرنج برجو قالك مجار المهنة أم توازن سر بيشتغلن يك جوانا مثلا تشاوا ملتي كرد يل كردستان مي دما خواستن ملتي خوا استفتاء بکن یعنی ریفراندومی چه بکن و و دنگ ملت ایرو او یه هری بلند به دخانه چارانوسه ج ملت کرد را ببینن. چقاسی وکه گوتی یاسایی به ریفراندومی هبو. سپاس سپاس کاک محمد و کاک کامیران رژی. یعنی عالیه یاسایی دا ئەو تشتا و سەرۆک بەرزانی کردی مەسەلا ئستفتائێ ئەو نەژ دەرڤەیی ت بریارێ ناودەولەتیە ئەv یەک یا دووە نەدژی ت ئەعلاناتێ کوش ئومەم المتحدە و هەموو مؤسساتی ئومەم المتحدە کو دەرکەتی یا سسەیە نەژ دەرڤەی بیر و باوەڕ و بچوونێ هەموو فەیلەسوف و ڕۆناک بیرێ دنیای دەک و شوڕەشێ دنیای لەسەر بیرەوە سەر فکرێوانە هاتیە پێخستن نە دووری با هەموو تشتایە. وەخت دەما کو ما دیرۆکە مافێ چارەنووسش ئەمریکا ما دەست پێ کرد و ما گوت هێت ساڵی 1700 و هەنەکیدا یعنی حتا تشتا سەرۆک بەرزانی و پێڕابووی نە دووری وێنایەشی نەش دەربەی وێنایەشی. سەرۆک بەرزانی مافەکی ڕەوا مافێ مڵەتی کورد ئێ ڕەوا کرد نەتیجە کو سیاست و دیپلۆماسیەدا و گفتوگۆدا و دانوستاندنادا برێژیمە عراقی را نەگەها تشتێکی سەرڕاست. ku di bin we tiştên ne ser rastê ku hikûmeta Iraqê dikir miletê Kurd dihate perçiqandin di rêya nanê xwe yê rojane re û di rêya mûçê xwe re û ji vê yekê hinek dewleta me dît wek ku îşareta bidine hevdû. Yanî qebûl jî dikirin û carikna jî gotinî piçekekî bi hezir digotin. Lê belê mileteke kete di îstiftayê de negotiye ez ê înfîsal bim û negotiye ez ê înqîsam bibim û negotiye ez ê îstiqlala xwe bistênim. Gotiye tenê ez ê îstifta bibim, ez ê bêjim yan erê yan no û piştî vêne Ez ê rajme wê nama wî miletê Kurd bibim hikûmeta Bexda û perlemanê Bexda ez ê bêjim daxwaza miletê min ev e ew dixwazin mafê xwe yê çarenûs û li ser wî esasî careke dî bi şêwakî aştî danûstandin çêbibe. Yanî mafekî rewa bû û li gor hemû yasayê navnetewî bû û her wiha li gor yasaya Iraqê xwe ye jî belê ya xwe Iraqê xwe bû. Belê. Li vê derê rastî rêz û silav ji hemî temaşevanên hêja re û ez gedî selê gurînê dixwazim ji ber ku ew wext wê nebê ez mudaxelatê we hemû ez bixwînim û ez hêvîdar im ku lepçekî kurt bin da em karibin bixwin herêkê ji wilo dirêj e lê ez bêjim ew hemû ji hestê wey netewî ye û tefaula we ye û ez gelekî em hemû pê şehnaz in. Li vê derê tiştekî bala min kişand rêz û silav ji mamosta Azad Hemkê re got fele tiştekî gelekî wate û tê tê weke gotî cihê rêzgirtinê ye. Dibêje dema em Kurd ne yek bin yanî yekêtiya Kurdan nebe em çi bikin ser masa û em çi karî bikin ser meydanê wek min min jê fêm kirî mixabin em ê em ê negihin ya serî em ê ser nekevin. Mamosta Mamosta Musa li vê derê ez dixwazim wilo kurtî ji ber em heger em gelekî hemû mijara em wilo gelekî şîrove bikin wê demê me têra me neke ser mesela em em dizanin û her her welatak destûr tê de ye zagon tê de heye. Û anha gelek giftogo û nîqaşat û danûstandin ji ser mesela destûrê tên kirin. Û miletê me yê Kurd jî dixwaze wilo bi xurtî di vê destûrê de hezir be ji bo ku mafê miletê Kurd di Sûrî de bi cî bîne. Lê em nakevin mesela destûrê de, em ê ez dixwazim gotinek yan jî eweka yasayî heye dibêjin el mebadi fewq destûriyê. Ez hêvîdar im tu hinekî ser van mebadiat bidê xuyanîkirin ji miletê me re û ya di duwa nemûnekê nemûnekê ku dikaribê bidê xuyakirin wek vê mebdeek ku em pê pêwîst e ji me re em pêdîviya me gelekî jê re heye da em mafê xwe di destûra Sûrî de em bi cî bînin û siba Mixabin gelek cara opozîsyona Sûrî jê ji vê tumî vê meselê direvê û dibêje piştî ku em întîqal sulta çêbê em ê nûka werin mafê miletê Kurd em ê werin em ê şîrove bikin û em ê werin yasa em ê bikin yasayî lê mixabin mesele daîmen herdem البهترين زورا هندك دبي وەکە وتی الأكثرية تغلب الأقلية لذلك ez dixwazim bidim xuya yani tişt ji millet re bide xuya فوق الدستورية çine çiqas yani pêdiviya me ji war heye. Yani bi rastî jî dema ku danûstandinê Cinêfê sekinîn Yanî wek dibêjin pişt perda de rûniştinin çêdibûn, digotin me ev danûstandin sekinîne, ma gelo çi îmkanî heye ji dêla ve danûstandina em ho bike? Danûstandin neman yanî ka em ho çi bike? Hineka ev mesela mebade foq destûriya terh kir, hineka mesela Qanûn, îdaret dewle di merhela întîqalî de pêşniyar kir. Hineka destûreke mueqet goyanî destûreke mueqet çêbibe yanî bi vî şiklê gelek reng yanî peyda bûn û li ser wana dihate munaqeşekirin. Yanî. Ji derveyî danûstandinê Cinêvê, di derê pişt perda de û di mutemeratnî biçûçik de û di va derê wilo de. Ev wek yanî çawa di Cinêvê de yanî û ew kesê ku li ser Cinêvê disekinîn çawa yanî ev mesela hat û çêbû. Niha mebadeyê fewq destûrî ê min di reya min de taban heta roja îro ti dewleta di mesela destûrê de, di mufawedatê Cinêvê de û di lijna destûrî de ti dewleta heta roja îro alîkariya me nekiriye. Ha li ser erdê li ser erdê di hundirê welat de alîkarîkeke Amerîkî çêdibe, alîkarîkeke çekdarî yanî çêdibe lê mesela lijna destûrî de ew tiştê wilo çênabin. Dema ku ew tiştê wilo çênabin û Kurd em ê bêjin xwe bibînê terefê herî zeîf û dawa çi dike yanî heta dawa navê dewletê El Cumhuriye Sûriye jî nayê qebûlkirin. Dema Kurd terefê herî zeîf in û mebadi'ê foq destûrî werine nivîsandin tiştekî Kurda wê tê de nebe. Mebadi'ê foq destûrî baş in û Kurd qeweteke wa hebe û opozîsyon û rejîm jî di aliyê Kurda de zeîf bin li ber tiştên Kurda yan jî tiştên demokratî yê ku miletê Sûrî behs dike ku li ber werin. Ji ber mebadi'ê foq destûrî ya hinek mebadi in Ji bo xatirê ku pêşerojê destûrek were nivîsandin, ew mebade bimêne destûrê de. Yanî ew sabit bin. Ew newne lexûkirin. Destûr tedîl jî bibe siba ew mebade bimînin. Weke cenabê te gotî, temamen wilo. Fe wextê ku Kurd meselen zeîf bin û nikaribin tiştekî di wa mebadê foqi destûriya de tesbît bikin, mana wê na yekcar çû. Ev dîtina min de dîtina min de yanî mebadê foq destûriya tiştekî gelekî baş e wextê ku Kurd li ser quweta xwe bin û karibin opozîsyonê û rejîmê bikine bin fişarekê de heta were qebûlkirin. Belê ez bêjim gelekî girîng e jî ne bes baş e. Yanî ji ber ku timî timî wextê ku Dibe ser meydanê em dibînin li Kurda diqulibin yanî wek nimûne federaliyê û îstiftaê bê çawa çêbû. Em ê werin mamosta ser mesela federaliyê. Anha wek ku em zanin ev rengê dewleta Sûrî tê wek xwestek ji tevgera siyasî ya Kurdî. û tevlî ku hemû ne li ser hev in jî. Lê bêhtirîn ya federaliyê tê weke gotî terhkirin. Em dixwazin bidin xuyakirin federaliyê çi ye yanî çi rengê federaliyê hene. Ji ber rastî berî berî çend roja dîsa ser ekranê Peyv TV yek ji opozisyona Sûrî got ez ebe ez ti cara ne bi federaliya siyasî re me yan federaliya cografî re me ji Kurda re ez tenê bi federaliya seqafî re me. Ji ber wilo jî em dixwazin wilo bidin xuyakirin yanî wekî qanûn federaliyê çi ye û federaliya cografî û ya siyasî û ya seqafî çi ye. Belê spas. Yani yani federalî yan jî ji xwe navekî ecnebî ye. Yani bi erebî jî yani îtîhad el merkezî. Ev şiklin ji eşkalê dewletê. Yani ne mafin. Yani Yasaya navnetewî, qanûn dewlî, dema ku li dewleta dimeyzênê wa teqsîm dike wa dike yanî du beş. Dewletê ku serweriya wana kêm yanî naqis siyade û dewletê ku serweriya we timametî yanî duwel zat siyade. Ev her du tesnîf li cem yasaya navnetewî heye. Lê yasaya destûrî, qanûn destûrî û fuqehayê qanûn destûrî şêwat fereh û bi eşqekê li vê mesela teqsîma dewleta û şiklê dewleta meyzandin. Ewa got ne yanî şiklê dewlet têne naskirin bi şiklê xwe hene dewletê sade yê yekbûyî yanî dewlel besîta. El-Muwehede û hene dewletê tevlîhevdû yan jî El-Dewle El-Murekebe. Ve li gor pêvajoya şiklê dewleta ku di dinyayê de çêbûye heta roja îro, mesela federaliyê yan jî şiklê federaliyê ew şiklê dewleta tevlîhev e yanî eddewle el-murekkebe û yan jî bi dewle el-îttîhadiye. Ev federaliya hinê weke me gotî di dewletna de çê dibe ku ti miletê cuda tê de nînin jî yanî federalî çê dibe ji ber ku tedarîs tedarîsê erda wê yan ne weke hevdû e yan aboriya wê na ne weke hevdû e yanî cudabûnek di alîkekî de heye federalîkek çê dibe ji bo xatirê xisûsiya wê cudabûnê yanî heqê wê xisûsiyê bidiyê de. Lê di mesela em ê bê Kurd de yanî nemûna ku çêbûyî jî Kurdistana Iraqê ye. Federaliyet dinyayê de hemû ne weke hevdû ne, dibe ku federaliya Herêma Kurdistanê ne wek federaliya Swêsra bê yan ya Almanya bê yan ya welatekî dî bê. Federalî hemû yanî bi hûrguliyên xwe ne weke hevdû ne. Lê Tişta ku wek hevdu ew e ku federalî bi du şikla çêdibe, şiklek jê yan du dewlet yan bêhtir ji du dewleta ew tevlî hevdu dibin. Şiklê diduwa ew e ku dewleteke sade, dewle el-muwehede el-besîte ku parçe dibe ji hevdu dibe wîlayatê federalî. Tecribe Herêma Kurdistanê bi vî şiklî çêbû. Yanî dewleteke muweheda besît teqsîm bû bû wîlayatê federalî yanî bû Herêma Kurdistanî federalî. Ev şêwê çêbûna wê nana. Lê Çi cidabûn heye di navbêna dewleta federalî de û di navbêna dewletek em ê bê ne federalî. Dewleta federalî yanî serokê dewletê ji xwe yek e, hikûmetek merkezî heye lê ew wîlayatê ku federalî bin sultawaya teşrîî heye yanî encûmena waya yasasaz heye, encûmena waya tenfîzî heye, sulta yanî meclisek teşrîî, meclisek tenfîzî û meclisek dadgehî qedaî jî heye. Dewleta dewleta muweheda besîte ya ne federal ev tiştê henînin. Parlemanek li merkezê, li paytextê heye û serokekê cumhuriyê heye, sultek teşrîî û yek tenfîzî û yek qedaî heye. Yanî ev tewzîa sulta hem ya siyasî, hem ya teşrîî, hem ya qedaî, hem ya tenfîzî di dewleta federalî de heye. Yanî ev şiklekî em ê bêjin mubasat yanî ser dewleta federalî ev ev e yanî. Belê mamosta bes min dixwest wilo em hinekî em bidin xuyakirin ji ber ku opozisyona Sûriyê gelekî ser tekez dike li ser federalîzma çandî yanî el federaliye el seqafiyê min dixwest wilo tu bide xuyakirin gelo em Kurd li gorî veqas siyasetê newekheviya şofînî ku li ser miletê Kurd hatiye kirin. و yanî tu bi xwe zanê mesela Hîzam el Erebî, mesela weke gotî terîba cih û warên Kurdî, mesela ne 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 têkilî ew weke gotî ne parkirina rêveberiya dezgehên dewletê hemû şêwa. Di vir de heta giha dereca yanî xort û keçê me ji xwendinê ji meahida û camiata yanî tên fesilkirin yanî gelek temyîzatê unsurî ser ve hat kirin. Gelo ev federalîzma çandî, el federaliyê teqafiyê çi mebesta çi ye û gelo eva ya ku em miletê Kurd dixwaze yanî jê re baş e? Da pêşerojê de wê xendeqê de. Îro me me tehdarî li te kir mamosta Mûsa. Qusûrê qusûrê efû kin yanî hinek wilo grîpeke grîpek heta xwe bistêne. Grîpeke sivik e û ne mişkile ye. A bi rastî jî federaliya seqafî. Yanî di cihê danûstandina resmî de yanî mufawedatê Cinêfê her wiha lijna destûrî de jî federaliya seqafî yanî nehatiye nehatiye terhkirin. Lê ew terhê ku dibin ew terhê ku têne kirin ji aliyê terefê Kurd ve heke em wilo bi çavekî ferih lê meyzênin û bêjin me dikevê di bin bendê federaliya seqafiye de ew tiştekî dî ye. Lê ne wilo ye yanî tiştekî wilo terh nebûye. Tenê tişta ku hatî terhkirin Rûsa di sala 2017 de reşbelekeke destûra Sûrî çêkirin û di mutemerekî Astana de danîna ser tawla her insanekî ku li ser kursiyê xwe rûnişt dît ku miswedeke reşbeleke destûrê we li ber wî naye. Di wê reşbelekê de mesela huk yanî hukmê zatî ê seqafî yanî hukmê zatî ê seqafî yan jî federaliya em ê bêjin seqafî yan jî navekî dî lê yanî bi qesdê ku Kurd ew rêveberiya rewşenbîriya xwe bikin yanî ji aliyê ziman ve û ji aliyê kultûr û edat teqalîd û va tişta ve ew yani tenê duê duê reşbelekê de hatibû. Lê yani em dibînin û temaşefan hemû jî dibînin yani mesela Kurdî ne ne rewşen ne federaliya seqafiya ne hukmê zatiyê seqafiya ne ev tişta miletê Kurd xwe Sûriya de xwe dibînê ku mileteke ji mafê wî ya ku ew bi îrada xwe ya azad mafê xwe yê çarenûs bidê xuyakirin ka çi dixwazê û bi te'kîd yanî ew kurd ne ew kurdê meselan wê kurdekî serhişk bê ku bêjê hema rast û rast mafê min ê çarenûs ew e çêkirina dewletekê. Helbet wê li têkiliyê navdewletî meyzênê, wê li diplomasiyetê meyzênê, wê li siyasetê meyzênê tişta mumkin Bi tekîd wê dawa wê dawa wê nabikê. Lê rexmî wilo jî em dibînin dengin derdikevin carna dengine hinekî hişkin netîca redfi'lekê ji tiştekî dengin derdikevin hişkin netîca ku hikûmeta Sûrî hişka yanî bi nisbetê hikûmeta Sûrî hişka bes hema deqekekê li vê dê yanî îro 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 min sefha xwe ya Facebookê de min bela kir Yani heta çi derecê rejîma Sûrî di mistewaya xwe ya diplomasiya herî bilind de çiqa dikeve di xelatiyê de. Yani di civîneke ji wa civînê Cinêfê de murasilê qenata Rodaw birêz Zinar Şîno di mu'temerekê suhufî ê Beşar el Cehferî de ê hikûmeta Sûrî jê pirsî ser mesela îdara zatî û rêveberiya xweser hino hûn çawa helwesta helwesta we wek hikûmeta Sûrî ji aliyê rêveberiya xweser hûn çawa lê dimêzînin hûn çawa dibînin Cehferî got çê nabê em bêjin Kurdê Sûrî. Divê Sûrî li pêşiya hemû tiştî bê. Ewil bêjin Sûrî, nûka meselan Kurd. Ewil bêjin Sûrî, nûka Ereb. Yanî meqseda wî Sûrî Erebî, Sûrî Kurdî, Sûrî Suryanî, Aşûrî û bi vî şêwayê hinê. Got çê nabê hûn qewmiyê deynine pêşiya navê dewletê. A. Ewî ji bîr kir. Yanî yanî Caferî ji bîr kir weke bi erebî dibêjin belkî texaba yanî xwe bixebî ha belê xwe wilo yanî çî kir. Başa mana navê Cumhuriyê El Cumhuriye El Arabiye Sûriye ye. El Arabiye Sûriye yanî navê qewmiyê berî navê Sûriye ye. Ev yek. Ya di diwa dema ku dibêjin Eşşe'b El Arabî El Sûrî. Eşşe'b El Arabî Sûrî. Yanî dîsa qewmî berî navê Sûriye. Belê Erebî berî Sûriye. Berî Sûriye. Qewmiyê berî Sûriye. Cenabê te bi xwe tu parêzerî, tu muhamî, tu zanê ehkamê ku ji mehakima derdikevin bi navê الشعب باسم الشعب العربي في سوريا. الشعب العربي السوري. آه. ماشي. سلطة قضائي. Kevê vê xelatiyê de. Sulta teşrîî kevê vê xelatiyê de û sulta tenfîzî dikevê vê. Mamosta ew nake cem wanakê bi werka ne xelatiye cem wanakê meqsûd e. Yani bilanê bes aliyê yasayî de te dît em bi navê xelatiyê de dimêzin. Ser mesela nasnamê cinsiyê. El-cinsiye dideynin Arabî Sûrî yanî qewmiye berî navê Sûrî. Fa madam dewleta ku ez tê de dijîm û cinsiya wê bimire û ez muwatinê wê nama ew dewlet di resmiyeta xwe hemû muesesatê dewletê de dikeve yanî qewmî ez nabêjim dikeve di xelatiyê de lê belê qewmiyê li pêşiya navê Sûrî deynê demek Ew ji min re jî temhîd dike yan jî domnen divê ez miqyas bikim bi vê tiştê re û ez bêjim ez Kurdê Sûrî me yanî qewmiya berî navê Sûrî. Ez bêjim ez Kurdê Sûrî me. Ne Sûrîkekî Kurd im weke ku Beşar el Caferî gotî. Yanî ev meselê halo yanî gelekî Hinekî em mesela federaliyê em bidin xuyakirin ji milet re mesela federaliyê çi ye ka ka şekil qanûnî lilhukum yê ku niha îro miletê Kurd pê dibakin yek û ya di duwa jî xwezkiya pê re yanî teyît ev muarada çima xwe ji federaliyê din alîkî federaliya siyasî ya cografî ew dibêjin îro temhîdeke ji înfîsalê re. Gelo el federaliyê çi başiyê federaliyê hene? Yani weke ew dibêjin înfîsala yan temhîdek înfîsalê re? Yani weke ku me got federalî heke di welatekî de bê ew welat tenê yek milet bê. Yani ew welat tenê ereb jî bin federaliyê ji ware baş e. Federaliyê ji ware baş e. Federalî yani sulta dewletê Di nav wîlayeta de bela dike, her wîlayetek bêhtir karê li wê wîlayeta xwe meyzênê û wê wîlayeta xwe pêş ve bibe di aliyê siyasî de, ê qanûnî de, di aliyê yanî ê teşrîî de, di aliyê projeyên tenmiyê de, di aliyê luga û telîm, di hemû tiştê de, di aliyê xedemata de karê bêhtir Bibe. Yanî hemû tişt nayê girêdan bi merkezê ve. Fa çawa dema ku welatek bêhtirî netewekê tê de hebe, ew welatê ku bêhtir netewek tê de heyî, li gor li gor mefhûmê min teban, federalî ne me got ne mafek e, me got şikleke ji eşkal dewle. Yanî eşkal dewle hene şikl federalî e. Li gor mefhûmê min Federalî ji mesela şiklê dewle derketiye. Dua welatê me yê diktatorî û şimûlî de derketiye îdî bûwe mafek. Ji ber ku sulta yanî di rêya perleman re, di rêya nûnerê miletê Sûrî re li hemû herêmên Sûrî weke hevdû nameyzênê û berevajî wêne te'dariyê li wa herêm dike, bibûrin. Ji bo wilo federalî bûye mafek ji bo xatirê ku ew miletê wê herêmê karûbarê xwe bike û bêhtir xwe pêş ve bide û bêhtir hemû tiştê lazimiya xwe peyda bike. Yanî gereke em ser vê ne bisekinin. Lê bila em bizanibin mesela federaliyê heta roja îro di guftûgoyê Cinêvê de û hem herwiha di lijna destûrî de jî yanî Hê kesek li pişta federaliyê nesekiniya. Ne opozisyon. Bes tê ser masê mamosta yanî nîqaş dibe tê terhandin ji etrafê kurdî û hezir dibin di lijna destûrî de. Ne bi rastî ji ber ku dewlet. Yan jî em ê bêjin ê mumesilê Enkesê bê yan yê tevdemê bê yê ku hazir dibin tê de ew Na wek vê nameyê derbas dikin yan na? Na bi rastî yanî ji ber ku piştgiriya terha federaliyê nîne yanî ne ne dewlet û her wiha ne opozîsyon û ne rejîm. Ji bo wilo Bi şêwakî rasterast nayê. Ser masê lê belê tê ser masê ino em dibînin şêwayê federaliyê ji dewleta Sûrî re şêwakekî herî baş û herî feydetir e. Lê lê hema çawa federalî were terehkirin yanî wê refd dibe yanî yanî tê refdkirin yanî dewlet jî qebûl nakin heta roja îro siba yanî siba wextê ku tiştin werna guhartin û dewletin vê meselê tebena bikin yan jî îşaretna bidine hineke dî ji bo xatirê erê bikin hingî wê were terehkirin ema îro gelekî zehmet e yanî yani tiştekî newê terehkirin baş e anha meqûl e meselen Meqûl e meselen yek bê merceya xwe kar bike. Anha lijna destûrî merceya wê heye. Merceya wê jî heya tefawudê ye. Di dimnê heya tefawudê de tiştê ku werine terhkirin di ew kovik yan kovik yan misfa te heya tefawudê re werê Heta bigihê lijna destûrî. Fe ev terha hinê di kovika hey'a tefawudê re derbas nabe. Ji ber wilo nagihê nagihê ser tawlê tawla lijna destûrî. Ev mewdû ev e. Mamoste ji ber çi nagihiyê de? Yanî em weke gotî em kurd em hêza me gelekî lawaz e heta ku nagihiyê de? Ne, yanî me got Hey'a Tefawudê ew merce'iya lijna destûrî ye û Hey'a Tefawudê heft mukewînat in di Hey'a Tefawudê de. Dema ku Kurd terh bike ti mukewînê dî bi timametiya xwe erêbûna xwe erêbûna xwe nadê xuyakirin. Dibe ku insanek yanî ji mukewinekî bêje erê, insanekî dî ji mukewinekî dî bêje erê mumkin e wilo. Ema mukewinek timametiya xwe erê nake. Êda meselen ji nûnerê Kurd were terhkirin şeş mukewinê dî hene. Yanî divê çend erê bikin heta di kovika wê re derbas bê were lijna destûrî. Mewdû ev e. Yek ji yanî ji başbûnê ji başbûnê federalîzmê go yekbûna welat diparêzê. Ev yekbûna welatî ya go tim rejîm jî û opozîsyon jî mixabin di vir de nêrîna wa li miletê Kurd eynî nêrînê ye dibêjin wê milet Kurd wê înfîsalê bikin dema federalîzm werê çî lê helbet ne vî rengî ye ji ber ku gelek problemê Sûrî wê werê çareserkirin. Mamosta gelek cara ser rengê dewleta yanî tê tê ew jî nîqaş dibe û tê terhandin ser dewleta elmanî dewleta medenî. Ez hêvî me got bidê xuyarîkirin ku cudabûna navbera dewleta elmanî dewleta medenî. Yani ev yani ev mustalahê ya herî baş e ji bo Sûrî. Yani ev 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 mustalahê hinê di yani di yasa navnetewî de yan jî di yasayê navwelatî de ê xwecihî tarîfeke wêna nîne. Tarîfeke wêna nîne. Lê şêwakek fereh li ser dewla li medeniye hatiye sekinandin bêhtir ji dewla li ilmaniye ji ber ensarê dînê îslamê û fiqhê îslamê ew bêhtir li ser dewla li medeniye sekinîne û ji ber wilo em dibînin heta di lijna destûrî de jî di Em dibînin kesê ku bi dîn ve girêdayî yan ew jî ew ê ku tewecuha wan a îslamî ew mesela dewle medeniye ew terh dikin. Ew didine xuyakirin qesda wan a pê dewleta ne esker. Dewleta ku kesên sivîl yanî hukm bikin heta hukm li esker jî bikin yanî ew bi vê şêwayê didine xuyakirin. Yan jî bêhtir bi dîn ve girêdayî ye mamosta? Ji ber ku dewle medeniye bêhtir yanî di bêhtir ji yasayên xwe bi şerîa îslamî ve girêdayî yan şerîeta dînî bi şekil am kîja dewlet medenî bê. Lê em bêjin bêhtirîn em ser niha îro Sûrî diaxivin. Bêhtir bi şerîeta îslamî ve girêdaye. Yani sulta dînî ew tedaxul neqeba sulta tenfîzî û sulta teşrî'iyê were kirin. Yani dîndarî û taybet jî dîndariya misilman ew ne wek ew berûvajiyê ilmaniyê ye. Ji ber wilo ew li ser mesela dewle medeniye ew disekinê. Ew tenê dibînê dema ku nîqaş çêdibe ew dibê xela yani ne esker hukm dike kesê medenî wê hukm bikin û esker jî dibin wa destê medenî de bê. Kesê ku tefkîra wa tefkîreke ilmanî ew dibêjin yani heta kesê medenî jî hukm bike mesele ne girêdaye bi hukm tenê ve ye. Mesele girêdaye bi ilm û ilmaniyetê ve. Yani gereke dewlet ne girêdayî bê bi tiştekî ve. Ne yani mesela masadrê teşrîye, masadrê teşrîye ne tenê meselen dînê îslamî bê. Masadrê teşrîye yani heta divê ilm jî bê. Yani mesela dîn divê vekirî bê. İnsan muteqedê xwe çawa biguharî û bi ku de herî û bi ku de werê bi nisbetî muteqed yanî. Azad bê. Azad bê ne wê gotin ev hênê bûye kafir yan bûye murted yan bûye halo. Yani mesele bi ilmaniyetê be. Hene yani lijna destûrî de hene yani ilmaniyê tavêjne ser masê û ê bêhtir ya dewle medeniyê tavêjne ser masê. Yani bêhtir mîzîn ji kê re ye mamosta wek tecrübe te? Yani mîzan bêhtir li aliyê dewle medeniyê yani ji ber daxwazê wêna bêhtirin dengê wana bêhtir e ji ber ku ew bêhtirin yani. Ev wek nêrîna te mamosta wek nêrîna te yani pasport di yasayên navdewletî de bêhtirîn kîja reng ya herî baş e îro gelek mukewînat di Sûrî de hene mukewînatê etnî hene mukewinatê weke gotî netewî hene gelekî medahbê dînî yanî karibê jî yê olî cida cida hene Kurd misilman hene êzîdî hene mesîhî hene di hindirûwê wa medahba te jî gelek jê medahib hene ê dînê bixwe di vir de kêja bêhtir rengê dewletê yê ku tu dibînê yanî baş û çima؟ Yani qasda te ser elmaniyet dewleta elmaniya Belê dewla elmanî yan jî dewla yanî dewla elmanî ya ku bêhtirîn deqine zanyariyên bêhtir millet xweşik ji me ew bike yanî dewleta bêhtir ya ku hukm navbera dîn we dewlê de dike yanî dîn li halê xwe dihêle wekû muteqed kesatiya kes û rengê dewletê bêhtirîn ew be. Yani berî niha me got tu di nav yasa de yî wek parêzerek tu dizanê meselan mesela ehwal şexsiye heye ehwal şexsiye li geyr muslimîn heye mesela fiqh îslamî heye mesela gelek tiştê ku girêdayî bi vêna ve hene. Ne tenê ku esker hukm dike yan medenî hukm dikin. Yanî heta medenî hukm bikin jî lê ew qewanînê ew wê gelekî bimênê li paş. Aniha miletê me gelek yanî hejmareke gelekî mezin ji welêt derketiye û eglebê wana jî gihane Ewropa. Ev yek. Ya di duwa meselê ev şebekatê tewasul îctîmaî. Ev meselê yanî azadiya ku çêbûyî, ev meselê ku îro deselatek li ser erdê heye û mafê jinê bi zêdebûn dayê de yanî û heta yanî mal çêbûye, mala jinê çêbûye. Yanî ev hemû tiştê mewcûd in. Em yanî em bi hicreta miletê xwe re bin yan ne pê re bin. Em bi mala jinê re bin yan ne pê re bin. Em bi wesailê tewasul îctîmaî re bin yan ne pê re bin. Lê ev tişt çêbûn û ne bi destê me çêbûne. Anha îro miho kesekî nikare bisekinênê ku xwe ji misilmantiyê bibê filihiyê yan ji filihiyê xwe bêne misilmantiyê yan ji êzîdiyê bêne bi vî şiklê. Yani heta mesela zewac nabêna misilman û êzîdiye de li mintiqa Efrînê hinekî serbest bû ne weke wa herêmê dî bû. Ev yani ev. Ev guhertina ku çêbûyî di nav civaka Kurdî de dihêlê ew meselê girêdanê bi wek waqa yanî girêdanê bi em ê bê fiqh îslamî yan bi meselê ehwal şexsiyê ve yanî bi rastî jî hinekî sivik bûye. Yanî îro tu nikarê di dewletê de hemû tiştî bijdênê wek ku dîn dibêje. Ji ber wilo jî em dibînin di gelek welata de dîn bi xwe xwe girê didê bi pêşketina ilmî û teknolojî û pêşketina yan jî xwe girê didê bi guhertina ku di nava civakê de çêdibe. Ji ber wilo em gelek cara fetwa dibînin yê şêxnî mezin ji Ezher bê yan xeyrî Ezher bê Yanî miho dibînê sivikayiyekek tê de heye. Beynema berî hingî bi 20 salan ne wilo sivik bû. Demek hemû tişt bi guhertinê ve girêdayiye. Em cilê kesî dîndar dibînin, zilam wela pîrek. Di wextê berî 50 salê de di roja îro de ne weke hev e. Yanî Pêşketin yan jî guhertina ku di nava civakê de çêdibe ferz dike li ser kesê siyasetmedar, li ser kesê qanûn saz ê ku qanûna çêdikin yan jî encûmena yasaya sazkirinê yan jî li ser meselê fiqh wana Ev tişt sivik bûna. Ji ber wilo êm wek şexs yanî ez bi dewleta Elmanî re me. Dewleta Elmanya dewleta Elmanî Temaşevanên me jî ekîd bi me re ne. Çima ji ber ku îro wextê tecrüba dewletên cîhanê dimîzênê yek bîne bê çiqasî pêş ketin, çiqasî welatê xwe ji hemû aliya ve ne ji aliyê civakî tenê ve. Em yani em xwe dizanin yanî kesên mafnas destpêka guhertinê di yasan de çê dibe. Wextê yasa negirêdayî dîn vebin, helbet wê wekheviyê bixê navbera milet sax. Yani dewleta yani dewleta Elmanî yan jî Elmaniyet Elmaniyet xwe jî yani usûleke wê heye. Elmaniyet ne hema fewda ye. Ne bê usûlî ye. Ne Elmaniyet xwe jî wuduheke û hidûdna bi şiklekî wadih dideynê û ji bo xatirê ku insan pê pabend be yanî pê iltîzamê bike. Ne ne yanî ne wek yanî ne wek mesela ku hinek li ser yanî diştegirin. Elmaniyet bêhtir bi ilm ve girêdayî ye. Belê. Mamosta ji ber ku gelek em nayên em tewsîfa siyasî nadinê de ez bes dixwazim wilo bi kurtî wilo wek deqekê ser mesela el îdara zatiyê el rêveberiya xweserî yanî qanûniyên çi ye? Çi wateya wê? Yani rêveberiya xweser yan jî el îdara zatiye. El îdara zatiye belê. Belê belê rêveberiya xweser. Yani îdara ya yani em behsa îdara zatiya dikin ne yani ev îdara me ya zatî ya ku îro li welêt yani ser meydanê heye mefhûmê Belê. Belê mefhûmê îdara zatiyê ne îdara me em ne em got ne em ne siyasiyan tên şîrove dikin yan em ser mefhûmê wê ne. Min xwest ez biwedihênim ji ber berî ku ev rêberiya xweser li welat çêbibê yanî destpêka 2012 de min nivîsand min dîrasekek li ser la merkeziya siyasî û la merkeziya îdarî çêkir û di wir de yanî hingî navê îdara zatî hê nebû jî bi rastî di wir de min got yanî mumkin e ji miletê Sûrî şoreşa Sûrî dest pê kiribû. Min got mumkin e miletê Sûrî bigihê rêveberîkek xweser û yan jî hikûmetî zatî. Yanî ev berî îdara zatî. Ji ber wilo îdara zatî bi şêweka îdarekeke yanî tenzîma îdarî dike. Tenzîma îdarî yanî namêne destê merkezê Şamê tenê de tê tewzî'kirin li herêma jî. Fe ew herêma ku rêveberîka wê ya xwe ser hebê ew ê îdara herêma xwe bike bi şiklekî fereh. Yanî em îdara mehellî nas dikin. Wê bi şiklekî ferehtir ji îdara mehellî yanî wê karê xwe bike. Lê di mesela yanî navê wê îdara zatiya ya, navê wê rêveberiya xweser e. Yanî perleman û hikûmeteke wêna nîne. Hikûmet nîne. Mesela anha di dest di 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 îtîfaqiya hukmi zatî de di navbêna Herêma Kurdistanê û Bexdayê de Encûmena Encûmena Tenfîzî yanî Meclis Tenfîzî Meclis Tenfîzî di wir de gotiye Meclis Serokê Meclis Tenfîzî û E'dayê Meclis Tenfîzî bi derecet wezîr yanî wezîr e. Di hukmi zatî de li Kurdistanê. Di îtîfaqiya hukm zatî de. Li rêveberiya xweser, rêveberiya xweser yan jî hukm zatî ferehtir e ji yanî mesele tenê îdariya lê ferehtir e ji ji îdara mehellî. Wextê ku ew karibê xwe bêhtir fereh bike ji ber ew jî şêwakek nîne yanî ew ji hemû dewleta de şêwakek nîne yanî rêveberiya xweser Hema halo ye û xilas. Di welatekî de yan di herêmekê de karê xwe ferehtir bike ji dereke dî. Û dimênê mesela diplomasî û siyasî û arîkariya dewleta wextê ku karibê wê rêveberiya xweser tetwîr bike, bike hukum ji la îdara zatî ya bike hukum zatî ew wê hê baştir bê ji ber perlemanek wê hebê û Taban perlemanek wê hebê di rêya destûrê de ji ber evê tabiê qanûn destûrê bê. Perlemanek destûrî wê hebê û hikûmetek destûrî jî wê hebê û ew e'da ê wê ne wê bî derecet wezîr bin yanî. Belê mamosta yanî rêveberiya xweser tê wateyê ew vê desthilata ku ku distê merkezê de dibe îdî la merkezî weke witî tê belavkirin ser rêveberiyên divê cihên ku rêverberiya xweser tê de. Lê nayê wateyê ew federalîze lê federalîzm hinekî weke gotî berferehtir e û perlemanê wê çêdibe, riyaseta wê çêdibe, têkiliyê wê mîzaniya wê çêdibe, mîzaniya vê cuda ye lê ya rêveberiya xweser ev tişteha tune ye ji binî jî bes çi dibêjin weke gotî desthilata wê nake divê rêveberiya dezgehên tê de bikar tîne. Tê em weke gotî mijar hevdû dikişînin mamosta Mûsa ser dewle li merkeziyê û dewle la merkeziyê yanî çi cudabûn di navbera wê de ye. Yani الدولة المركزية والدولة اللامركزية الدولة المركزية يعني حمو تشت دستي پایتەختێ دێ دەستێ عاصمێ وەک وەک سووری و ئانها دەستێ هەموو دەستێ دیمەشق دێ وەک سووری یعنی هەموو تشت دەستەی مەرکەزێ دەبێت وەختیان بێژن الدولة اللامركزية جدابوون هەیە لامەرکەزیە سیاسی و لامەرکەزیە ئیداری لامەرکەزیە ئیداری دەماک و دەماک و مەسائلێ گرێدای بە ئیدارا بە بەێ مەسالێ ئیداری وەرنە تەوزیعکردن دنابێنا ئەو تی تەقسیماتی ئیداری هەنە سووریا مەسەل محافظات سووریا ناوێوانە نە ئەقالیمە ناوێوە محافظات بەێ ئەو تێ تەوزیع سڵتا ئیداری تێ تەقسیمکردن و تێ تەوزیعکردن لەسەر محافظاتە لێ بەێ قانون شکلەکە و مەسەلا تەطبیقا عەمەلی شکلەکی دیە و حتا ئەو قانونا کو و ئەف سڵتا ئیداری المحافظاتە تەوزیع کری و قانونا ئیدارا محەلی دەرخستی یعنی ئەو خوەشی هەنەکی تەنگاییکەکە لە وڵاتنا ئەف مەسەلە گەلەکی فەرهە یعنی لێ لا مەرکەزیە سیاسی منی بەرینها ما بحث كر انه الدولة سادة الدولة الموحدة البسيطة لا مركزية سياسي الدولة الموحدة البسيطة ده يعني ناي صوراندن كوتي ده هبي ليه الدولة اتحادية ده تشيد بي مركبة يا بيتر بل الدولة الاتحادية ده يا دولة مركب دولة اتحادية فيدرالية دامي بيجن لا مركزية سياسي دور ده پیدا دبێ ji ber dewleta federalî de yanî mesela siyasê mesela teşrî mesela qeda mesela sulta tenfîzî tê tewzîkirin lê em ji bîr nakin di nav çarçewa destûra. Wî welatê îtîhadî de. Yanî çênabe çênabe herêmek federal biryarekê yan jî siyasetekê bimeşêne yan jî yasakekê derxê ku dijî destûra Iraqê ya merkezî bê ya îtîhadî yan dijî ku qanûneke parlemanê am yê Bexdayê derxistibê. Ji bo wilo ji bo wilo yanî ew siyaset û ew tişt tenê ê daxilî ne lê bin wê çerçewa destûra û qewanînê am yê dewleta îtîhadî de. بله مامۆستا يعني لا مركزية سياسية يعني بما معناه الاتحاد الفدرالي جاركي دي نفس ويا بس برنجكي دي تي وكغوتي او كرن و لا مركزية وظيفية او وكغوتي الإدارية جار ديجي وەک مەسەلا رێڤەبەرییا خۆسەر. Gelek sual tên kirin ez hêvîdarim hûn li me biborin ji ber ku gelek jê te'lîqat rastî dirêj in jî em gelekî spasiya we dikin ser vê tefaula ha û ser ji ber ku rastî ev mijara ha em ji me hemû re girîng e û em gelekî li ser disekinên û gelekî jî metruha. Yek ji temaşevanên hêja Dara Hacî û Îsa Brahîm û çendek dî jî ez dibêjim nivîsandibûn. Li gorî nêrîna te wekû paspor di yasayên navdewletî de mamosta Mûsa tu çi terha munasib yani çi rengê herî tu dibînê baş ji bo gelê Kurd di Sûriya de ji bo weke gotî gelo rêveberiya xweser ew ya terha baş e yan jî federaliyê ew ya baş e yan jî weke gotî desthilatiya etonomî yanî el-hukm zatî kîja ji waya bêhtir tu dibînê yanî baş e em îro tu rastî tu karekî te yî baş heye tu di vî warî de. Yanî ê ku di nav siyasetê de dişixulin ew ti cara xwe girê nadin yanî çarçeweke muhedded de. Her û her her û her derya dihêlne vekirî. Yanî ji bo wilo hûn nikarê bêjê û ez jî nikarim bêjim ev şiklê ha yan ev karê ha ku Kurdê Sûrî bikin wê wê baştir bê ji bo pêşeroja wana û dawa çi bikin wê baştir bê. Yanî mumkin e îro ez dawa tiştekî bikim li gor wed'ê ku heyî lê mumkin e siba wed'a baştir bibê ew dawa min mal paş miqabilî ku ku pêşeroj mesela baştir bûye. Belê mamoste. Mumkin e îro dawa tiştekî giran bikim û waqe newlo ye. Ji ber wilo di siyasetê de mo hemû tişta dihêlê vekirî. Em êne canbê qanûnî. Tu jî dizanê dema ê muşerre yanî madeke qanûnî dideynê piştî ku madê dinivîsênê di cih de li ber çavê xwe dideynê yanî wilo wek xilalê sewaniya da di ber çavê ber çavê wî re derbas dibe eno ev mada dest ev mada qanûnî midanî yan jî mada destûrî alel egleb mada destûrî gelo wê çi tesîra wê hebe li qanûn uqubat wê çi tesîra wê hebe li qanûn medenî wê çi tesîra wê na hebe meselen li qanûn cînayî li qanûn usul yanî li ehwal şexsiyê ji belek gelek qewanînê me hene yanî girêdayne bi miletê me be yanî miletê me û qanûn bi hevdû ve girêdaye ji xeyrî wa qanûnê siyasî ew di cih de ber çavê êm û şer'a re derbas dibe in wê çi tesîrê li wana bike ev yek ya di duwa ew ê muşerre mesela deh îhtîmalata jî dideynê dibê ez vêna dideynim Heger siba halo çêbûye çawa bê? Ji ber mada qanûnî ku miho dideynê, miho siyaxet dike yan jî yan jî madeka destûrî, miho hesabê salê dirêj dike. Wextê di salne kin de pêkanîna wêna nerast bê û guhartin jê re lazim bê, demek fikrê miho pêşerojê û paşerojê fikrekî gelekî teng bû. Ji ber wilo di aliyê qanûnî de jî û di aliyê siyasî de jî yani çiqa derî vekirî bin baştir e. Rojekê ji roja meselan li Herêma Kurdistanê dawa hukmê dawa hukmê zatî dikirin. Bes îro federalî bi dest wan ket. Rêveberiya Xweser. Berî niha dawa tiştî çûçiktir dikir. Îro dawa tiştî meztir dikir. Siba nizanin wê dawa çi bike. Li gor pêvajoya siyasî û li gor arîkariyê civaka navdewletî ka çiqas tê. Mimkin e daxwaziyê rêveberiya xweser kêmtir bibin û mimkin e zêdetir bibin. Ji ber wilo yanî nikarim di vî warî de ez bi xwe tiştekî bêjim. Tenê ez karim di aliyê siyasî lê bi rengekî dî de bêjim hevgirtina Kurda bi hev dûr e û şêwirdana Kurda bi hev dûr e û li ser li ser bercewendiyê miletê Kurd ev ya herî baş e û danîna proje yanî gereka roj bi roj bê yan heyv bi heyv bê miho ti cara deriya li xwe negirê weke ku miho xanîkekî lê bike û derî û şebake lê nehêlê û her miho hew miho dît ku miho di navêna çar dîwara de nema miho karê derkevê jî. Belê mamoste. Rastî yanî dema referendum çêbû hestê Kurda hemû pê re bû ji ber ku em bêjin nebêjin yanî hêviyê me gelek mezin bûn ku ev piştî vê referendumê serxwebûna Kurdistanê di wî îqlîmî de çêbibe. Vêca di vê ewê de pirsek tê xwe weke gotî tê ser masê dibêje yanî ev referenduma ha qabile litteqadum yanî hel yesqut maa murur alwaqt yanî dem derbas bê dikeve îdî nema demekî de karê îqlîm roke ji roja vê referendumê em wekû qanûn yanî wê kar bînin dema demek rewşa wênakê amade bû û kar bînê. Yanî bi rastî dinyayê de jî xuya ye yanî fikrê însanî yanî hişmendiya însanî bi giştî pêş ve diçe ne paş ve diçe. Meselê mafa di hemû wara de mafê yeko yeko ê însan û her wiha mafê bi giştî yê wek wek grûp wek mecmûa jî pêş dikevin paş ve navegerin. Ji bo wilo yanî ew referandoma çêbûye û heta ku çê nebûbane jî çê jî nebûbane ew maf mafê miletê Kurd e kîjan rojê bê karê bi kar bênê û karê 10 cara jî kar bênê û 50 carî jî karê bi kar bênê. Yanî dema ku dît zerfê wê munasib e karê careke dî referandomekê bike. Yani ti Ne mamosta pirsa min ne ev bû pirsa min ne ev bû ez zanim yanî rasta yanî milet çi demî de bê karê îstiftayê çêbike. Ez ez dibêjim ser wê referandoma çêbûyî. Karê bi kar bînê siba bike waqi hal yanî. Yani ev jî girêdaya bi alîkî yani bi siyasetekê ve. Yani dema ku hikûmeta Bexda hinekî nerm bibê û bê ka em ê mufawedakeke ser tiştek bi wî şêwa em ê bikin, Kurd wê bêjin me referandoma kiriya, wê bêjin na li gor niha em ê herin. Ka niha referandomekê bikin. Yani mumkin e wilo bêjin. Referandum yani hemû wexta da ne weke hevdua. Ji ber efkarê insan jî têne guhertin. Efkar têne guhertin yani. Referanduma ku îro hatî kirin û û bêjin ji bo Kurdistanê yani em ê em ê bixwazin ka em çi bikin. Li gor daxwaza me û bi îrada me ya hur me federalî divê. Bes mumkin e siba serxwebûn ji wara hesan bê. Siba referandomekê bikin mumkin e herna serxwebûnê. Referandom yanî kengî bê weke min got kengî bê min hokarê çêkê ne ez zanim meqseda te in ew netîce referandomê ya ku hatî kirin wê bimênê ew netîce yan jî wê werê guhertin. Na tê guhertin yanî ti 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 mişkil pêşiyê nîn tê guhertin. Belê mamosta dawiya xelekê de ez dixwazim tu heger gotineke te dawî hebe tu tu bixwazê tu bêjê berî em xeleka xwe bi dawî bikin. Kerem ke Belê wala belê wala dîsê tişt hebûn derbas bûn nizanim ji yanî belkî ji bo ew babetê ku el ser axiftim. Tebîeta axaftina wa babeta hinekî dirêjbûn dixwest û em mecbûr dibûn me sere diqevast yanî ji ber wilo bersiva pirsekê min neda yan jî min neda xuyakirin mesela eqeliyê yanî eqelî te eleqetê Kurdî mamoste got karibê ji ber demê me gelek dawî. Te eleqetê eqeliyê bi mustelehê eşşe'b re nîne. Eqeliyê tenê hatiye gotin hemberî el-eglebiyê. Yanî di perleman de bê eqelî û eglebî heye. Di nav miletê Sûrî giştî de bê eqeliyê û eglebî heye nisbetî hijmara mukewînata. Yanî ne mesela wela ev şe'bekî heye, ev şe'beke Ji ber ku çiku ser erda xwe ye navî wî şe'b ev erda wî ye û eqelîkek heye mana wê ev erd ne erda wî ye yan ji derekê muhacir e. Na, tenê eqelî muqabilê eglebiyê hatiye danîn. Mesele di jimarê de mamosta yanî. Belê, belê, belê. Yanî em wekû miletê Kurd em şe'b in jî û em eqelî ne bi nisbetî hijmar hijmarê em ê bêjin mukewinê Ereb îro di welatê Sûriya de. Lê nayê wateyê ku îro em ne gel in. Yani dexina miletê me bêtir ji vê. Belê em şabek in lê ew kesê ku hijmara we kêmtir ji wê qewmiya galib di dinyayê timamî de ji ber tê xuyakirin di Umem el-Mutehîde wana de dema ku miho dibînê ew milet ew ê ku em ji em dibê el-eqeliya yanî aciz dibin ku miho dibêjê el-eqeliya. Û Kurd jî aciz dibin û dibêjin eqeliya. Û tevgera hizbî di Sûriya de tevgera Kurdî ya hizbî gelekî nabêjim şerê hevdû kir bes gelekî dûrî tefahumata bûn ji hevdû ji ber ku terefekî digo em kêm netew in em eqelî ne û terefekî digo na em miletek in. Tewafuq ti cara di navbêna we de çênedibû lê nikarîbûn bi hevdû bidine fêhmkirin û bêjin eqelî hember gotineke hemberî eglebiyê. Dua şerhê wî wextî de dihatine xuyakirin, dayîne ser masê ên em eqelîkek in bê mana em ne şe'b in. Saet xweş mamosta. Belê, belê, yani ev e, eqelî ev e. Belê, rastî dema me bi dawî bû, ev di saet kêmir bikin û em gelekî spasiya te dikin. Tu îro bi me re bû, spasiya te li ser va zanyariyên hêja em dikin û em hêvîdar in ku miletê me ê kesên ku me dişopandin yanî em sûdek jê wergirtin û heger gotineke te yî dawî hebe kerem ke û Piştî wê re em ê xeleka xwe dawî bikin. Bi rastî min me pirs nedidîtin bes carna jê wilo navin wextê ku te pirs dikir yanî navin dihatin ez spasiya hemû kesa dikim welew min pirsê wana nedîtin û hemû kesê ku guhdar kirin û temaşe kirin û xwezî pirs jî me bidîtana ma karîbe em bersivê bidin û û efkar hemû ne weke hevdûna siba yanî eyn siba de mumkine efkar nû werine guhartin tiştî nûtir derkevin ne ku tişta ku em dibêjin ew meselek muadelek riyadiyat û fîzya û kîmya meselek yanî tabiê ulûm însaniyê ya gelek bi civakê re tê guhartin yanî û gelekî spas dikim û şev baş. Em jî spasiya we dikin temaşevanên hêja rastî gelek mamosta Mûsa gelek ew ê gotinên got hatine ser exlebê wana kê jî ne pirs bûn bêhtir mudaxelat bûn bêhtir şîrovekirin bûn jî herêkê li gorî nêrîna xwe û gelek hevalê min parêzer jî rastî em şopandin em silav û rêzê ji hemû re digirin û em gelekî şanaz in ku hûn me dişopînin û ez gelekî spasiya hevalê me ser kontrolê dikim mamosta Ebdulbaqî Huseynî û hevala me Evîn Îbrahîm û ez spasiya çi kesên ku em şopandin îro spasiya te dikim mamosta Mûsa Mûsa û heta xelekek dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.